Rojeke Şepal Xatunê daran kom dike. Hevserê wê jî kincan dişo. Xuşka wê jî agir hil dike. Şepal Xatun berê xwe dide zeviyê û xwarina hevserê xwe jê dixe nava kefiyekî mezin û jê re dibe. Hevserê wê ji dûr ve lêdinê re ku vayê Şepal Xatunê jê re xwarinê tîne. Hevserê wê xwarinê ji destan digire û di çelbinê darekî rûdinê da ku xwarina xwe bixwe. Şepal Xatun jî gihayê hêşîn diçîne û li ber pez datîne. Hevserê Şepal Xatunê jê re dibêje gihayî ji çêlekê re jî bihêle û pezî jî bibe rex wê cihaya avê bira li wê derê biçêre. Sê wan gurzo van gotinên wan dibihîze û dibêje ez ê li gel Şepal Xatunê biçim da ku pezî ji gur û dizan biparêzim. Şepal Xatun şivdarekê dirêj bi destê xwe digire, pez dide pêşiya xwe û gurzo jî li kêleka wê bû û bi hev re diçin çêregehê. Şepal Xatun li rex coyê avê rûdinê pal dide û radizê. Dema gurzo dibîne ku Şepal Xatun pal daye û di xewre çûye, pir hêrs dibe. Gurzo diçe ber serê Şepal Xatunê dike ewta ewt û dibêje hey xewtewê tu razayî kî dê pezî ji dizan û guran biparêze? Şepal Xatun çavê xwe vedike û dibêje ji min dûr bikeve pez li wir e. Dîsa serê xwe datîne û radizê. Gurzo ji pezî re dibêje Şepal Xatun xemsar e. Pez jê re dibêje em ê niha wê bitirsînin. Da ku ew vê razan û xemsariya xwe bişemrîne. Pez xwe lê vedişêre, gurzo jî dest bi ewtînê dike û dike ewt ewt. Bi ewtîna gurzoyî re Şepal Xatun ji xewê şiyar dibe lêdinê re ku pez ne li wir e. Ew guman dike ku pez winda bûye û dest bi girînê dike. Çawa ku pez deng girîniya wê dibihîze hema dibêje me me. Şepal Xatun kêf xweş dibe dikene û ji gurzoyî re dibêje min bibexşe gurzo ez ê êdî tu carî xemsariyan nakim.